Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, ez Seher Lehsên Bore min di xelekek nû dij bernameya bîranîna Gustîlê. Di vê xelekê de ez bûm mêvanê Macid û hevjîna wî Cemîle, wan ji min re behs kir bê çawa wan hevdû dî û çawa wan ev mal ava kir. Merheba. Ehlen û sehlen, serçava. Kar xwe bi naskirin bide. Ez bavê Rûdî me. Belê bavê Rûdî dikare ji min re bêj bê te çilo hevjîna xwe dî û diriya kêr te wê nas kir. Ez hevjîna me ew jî qîza apê min e. Min nizanîbû yanî çûn hatina malo gelekî bi ser hevdû tune bû. Ez bi emrê xwe hinkî jê meztir bûm. Xwa mî mezin got wela qîza apê me yek heyî wer te yek eskerê xelas dike û di wextê wî got bizewice. Xwa min a ji min meztir got wela qîzika apê me heyî Gelekî yanî kêfa me jêr tê û exlaqê baş e elmûm qîza apê me jî dûr e. Em got xem nake em ê em ê bibînin. Wilo dawetek çêbû dawetek ehlê me bû. Em em hev çûn dawetê. Bi bi çavê kirînê lê nerî. Taban çavê kirînê kenik tê yanî ne meriv dikire. Ma qîza apê min e. Û bi Xwedê me hevdu eciband û bû nesîb. Merheba. Ehlên ser çava ehle û sehle. Dikare xwe naskirin bide. Cemîla Carodî. Berê Cemîla dikare ji min re bêje bê cara ewelî wadê te bavê Rodî dî. Te wî li ku de dî û çi şiûrê te bû? Bavê Rodî çaxa min dî hat mêvandarî cem me. Em ez zanim yanî layê apê min bû yanî bes danûstanda me wilo pirtir nebû. Hat cem mala me qehwak vexwar wê çaxê min ew dît bes yanî wek bibê şirîkê emrê min yên şirîk heyata min û min nediweqand bes wek bênesîb bû. Belê bavê Rûdî wadê tu çû xwazgînî kî derhat xwazgînî û qelenê hevjîna te çi xweyse bû? Rehma Xwedê lê bi bavê min bû û apê min bûn, apanê min giş bûn. Yanî ew resmiyatê derî wextê bû xerîb bê mero yanî gor edet û teqalîdê me mero gelek xelka xwer dibe meselen yekî mezin keve mero xwer dibe ê ji harê bê û li ehlê mero bê yanî ji bo mero xwe pê bibîne yanî edet û teqalîdê me mentiqî wilo ne. Me bi îtîbar qîza apê min bû ez û bavê min û apanê min wana em çûn. Ew bi xwe berî wêna ecbarî îtîfaqî çêdibit neqeba Mala bûkê û mala zevedê wek ser tiştê ewelî tefiqin û ji bo xatirê te îslam bên nebe wek bê ûşirê ye mesela qelen wana. Apê min got hûn ê wilo bibin bê yanî hûn tiştê hûn lêkin hûn ê wilo bibin qelen bi sereha nebirî. Got tiştê ji we bê hûn ê lêkin û hew yanî qelen tune bû bi sereha yanî a. Berê Carodî wadê bavê Rodî hat xwazgînî ehlê te û ehlê wî hûn zarî abê hevdû bû. Dawa qelen nekirin gotin no em ev keçik em ê etî bidin. Teyb ê te ji te re sual kirin no qelenê te tu çi xweste qelen dixwaze û tu razî bû wadê ku gotin ino em qele naxwazin em ê etî bidin we. Wê çaxê yanî hek heba jî bes cem me ino bavê me gotiba çi yanî yanî wîna çi fesilan diba me yê xwe kira. Ino bavê min got yanî wek bê layê apê min e û ez damê dê bê go bê go ji min re bêje û bê tiştek lê ino xelas bavê min ez dame. Ino raya bavê min bavê min mesleha me bêtir zanê yanî ew bê çi wek bavê me û apê min wadê qedimî ino ew zilamê mezin di aîlê de bû. Ino nabûn jêr tune bû. Ino çilo ez ê jêr bêna. Berî wê jî xweyek min ji min sir hebû yanî ne mitweqe bû bi car kir ino min bidin. Bes yanî wilo çêbû û ez dam. Belê bavê Rodî we xilata xwe çêkir û gava ge we xilat çêkir çi tecîzatê xilatê bû û we çi xilat bi bûka xwe ve kir? Xilat wê çaxê şêranî hebû û digo şêranî ye û dûra wek dê xwestin e zefaf yanî bi erebî. Xelat dîsa mero mitirb ditanî, şekir wê çaxê dikirîn, wê çaxê wek ne wek ana bû, şekir bû dixistin êvara xelatê, me ahlê xwe tanîn xuhê xwe û qîzê xuhê xwe wana şekir tanî dixistin nav kîskad û devê wana rîban dikirin, me haziriya xwe dikir ew jî wek daweta dawet bû bes xelat. Min li mala xwe çêkir, me li mala apê min jî dûrî mala min şixulê 200 metrî teqrîben, me biha anî sazbiha şêxo daweta xwe me lêxist li pişt xanî teb'en li mala me lê û daweta adî bû bes wek dê navê şêranî bû. Bi şerab û şekir wê çaxê me didan û li saha vala yanî saha pişt mala me ro xanî. Belê û xilata bû kê we çi pê ve? Ê bi xwedê xilat çilo meselen xuhê me pênc xuhê min in. Gişa meselen ez nayê teban nika naze kirîn me çi pê vekirin ana caro dî sual bikê ew ê ji te re bêje. Zêr te dî bi bûka xwe vedikirin. Ew gişa herkê zêr tanîn giş zêr bû. Wê çaxê zêr erzan bû ê hingulî ziman ya ê meselen heseb wek li gor wed'ê xwe zêr bû giş. Te çi pê vekir bavê Rodî? Xatim xutbê bû û wallah tişkî din nema tê bîra min. Zincîra zêr bû. Zincîra zêr ro çaxê dor yanî heqê wê na çi bû ev navê wa gerdenî lê ev gerdenî bû ez vêqe digo gerdenî ev çi min ji bîra kiriye wek 20 sal ser daweta me çûyî 22 sal teqrîben hingî me tefasîlê wê ji bîra kirinê wilo bû. Berê Cemîla li gor bavê Rodî dibêje nû xilat çêkirin. Te li xwe li de hazir kir û xilata te li gor kêfa te bû û çi şiûrê te bû di roja xilatê de? Edilandina min çaxê ez edilandim wê çaxê salon pir kêm bûn yanî wek bê li beleda ez yek saloneke nêzîkî me hebû jêr digo Etiya Allah yizkira bil xêr em çûn cem edilandin wê çaxê kirasê zeherî bûn yanî exleb kirasê wê pemba bûn kesî lewnin rengin dil xwe nedikirin xelas xelat ban û xelas pemba bû me pemba li xwe dikir û em edilandin û pişt wê re yanî em anîn rasen em anîn dawetê wê çaxê daweta me lê dixist biha şêxo daweta me lê dixist xelata me çêkirin şêranî û şekir weziandin dûr dibê wedê gehedaya wê çaxê îca me sifrîkê mezin datînin ser serê xwe û datînin ber bûkê û wê biqedimin çi yekê hedî anîbin ji bûkê re wê bavên ser wê sifrê ê gelek jê ê ser wed'ê wana ê nêzîk û ê dûr ê nêzîk pirrê wa giş zêr bûn xweh bira ev giş zêr bûn xaltîk metik giş zêr bûn bes yekî xerîb bîkûn gelabî bû qundire bûn yanî her yek êg jê jê bihata qedandin û zêr pir hatin wê çaxê zêr yanî xirama zêr gelkî erzan bû yanî dor 20 hingulîska teqrîben hat min re 12 bazin bazin taban tenik bûn yanî ne bazinê gelek bû nayê sê gram bû mala apê min xelata gi min vekirin 50 gram zêr bû û sincîrik dirêj bû gerdenî bû bazin bû xelek bû guhar bû ez gelkî kêfxweş bûm yanî bi va hediyê gi anîn me ino yanî wek bi bavê min ez wilo dam wa wa jî yanî vegerandina li me vegerandin yanî ino kêfa min gelkî anîn û kêmayî nexistinê dê. ساعة موتي تغيب عنك ايش وانت غيب يا ايش وانت غيب روحي صارت هي وروحك دوم ساعة موتي تغيب عنك ايش وانت غيب يا ايش وانت غيب وروحي صارت هي وروحك دوم وانا هون قريب منك تراني محروم منك ايش وانت غير وانا هون قريب منك تراني محروم منك ايش وانت يلا. Berê Macid piştî me xilata xwe xilas kir em gihaştin dawetê. Lê berî dawetê adetek li cem Kurda heye jêr bêjin hinê. Êwe we hina xwe çêkir û ti çê techîzatê hinê bûn. We xilat bir ji bûkê re, we sênîka hinê hazir kir we bir ji mala bavê bûkê re. Walla we gotê bîra me xwe hêmana hina anîn. Xistin legagê dibê xistin çi di û hedî me hedî bir wala ez bêqey saet bû wema û em çûn êvarî em çûn cemala apê me musecele me xwe xort tu zanî xort wextê dawet dikeve xort û keçik li reqsê digerin me musecele xwe bir û em çûn cemala apê me me got me got nêzîk bû yanî ne gelekî dûr bi û li wê dekê nizam ca icraatê hinê me ez li hewşê rûniştim ewilî nizam destê me hinê da kirin nema xweşik tê bîra min zekinî belkî caro dî bêtir bê bîra wê na bes me wek li gor adat û teqalîda. Heya wê çaxê hene dibirin kêf dikirin û ew ji wek nîvdawetkê bû. Berê Cemîla, Macid û ehlê xwe hatin ji ter henne çêkirin, ji ter xelat anîn. Wek got nû me henne bir ê te henne li distê te kirin û kêfa te ji adat teqalîdê yanî ji tiqûsê hennê re dihat. Kêfa min pir tê ji hennê û heta ana wek bê kêfa min ji hennê re tê ez hennê li serê xwe dikim. Biçûkanî di kêfa min gelekî ji hennê dihat. Henne yanî berê henne yanî yanî ma bûk û zave tune bû ku henne çênekirana. Yanî divê bû hennê çêkin. Ew jî wek bê ji tiqûsê wek xelat û wek wedê anîna bûkê hewlo pir xweş bûn û xort û keçik diraqisîn wek wê dîlana xwe fire dikirin û diraqisîn menû li hewşê bû dihatin lekana xwe hinê tanîn nerm dikirin nîv nermandî wilo şem'ê xwe tê çikilandin hay dora girt lofan dikirin dizeynandin û herkî raştana yanî xwa bûkê xwa zave ba hek ca zave ba raştana legana hinê wê pê raqisîbana bergê xelaskirina wê na teqrîben di nêvîkê dê wê raştana tiliya bûk û zavê herkê yanî tê dadikirin û pere lê dilefandin gi hediye meselen anî bazavey hedî bûkê vekiriba wê çaxê ê min saet anîn ji min re û tilîka min di hinê dakirin piştî wê na pere lê gerandin. Çekê çekê hinê jî yanî divê bi wê çaxê çekê hinê reş bana yanî yanî exlebê çekê divê hinê reş ba. Û mero xwe li malê diediland yanî neçûn salona xelas û hineyê şevike kêlîke wê bên ziyarake û wê herin. Belê bavê Rodî dikare ji min re bêje bê we daweta xwe li kû de çêkir, kê mitribê we bû, çi tecîzatê we yê dawetê bûn û daweta we çi qeysî tewilî? Dawetê ê berî me înkê lê dixistin. Piştî bûnê me bûn rok. Piştî tekalîf û mesarîf pir bûn. Berê xelkê li gunda mesela def û zinê dixist înkê sax lê dixistin. Min sê çar dawet li gund dîtin wilo. Bû cîlê me rok bû. Bes ew roj jî gelkî yanî weko bê heta me tehdîratê wê dikirin gelkî wilo merahilê xweş tê de bûn. Êvarî mesela berî bi rokê du roja çêlekek dikirîn, heywanek mezin wê bikiriyana û wê biçwana kon banyana, konkî wê çaxê kon jî ev konê wekê ana tune bûne vê wek dûr ji van dera yê eza, konê reş bûn. Me kon anî, me kon pişxanî vegirt û me çêlek anî şerjê kir wê êvarê hatin alî me zarê me dikam û zarê apê wana me ew çêlek giş hûr kir û me goştê giş hûr kir û me xwarin jî çêkir lo heq Ê wek bê em teebî bûn û merivkî me hat nanê sêlê jî me lê xist. Yanî hin bê ma filan ma bû dawet yanî yanî ji bo dawetê bû. Dawet bû. Mero taban bi kertê xwe jî mero berî rokê digerîne. Kertê xwe me gerandibûn berî wîna. Sibehê tiştê me giş cahiz bûn. Mesela berê me kertê xwe digerandin me datanî saet yazdê nîro. Mesela 10 û nîv 11 bi dema tê bîra min yanî berî firavînê bû. Mêvanê mero giş dihatin bin kon rûniştin. Bi kon xwarina mero çêbûyê. Wê çaxê nanê sêlê û merge bû. Me çêlek giş jê kiribû wê çaxê. Piştî xwarina xwe dixwarin, şerab digerandin, şeraba xwe jî wê vexwarana û perê xwe didan. Piştî perê xwe didan elmuhim xelas dibû, pîreka jî nefsê jî bela dibûn. Îca me heziriya xwe û dawetê dikir. Bi îtîbar me xwe li herê çêkir, hera kornîş, sehe axe. Hevalkî me di belediyê de bû, hevalkî rehmetiyê bavê me. Ji me sarî cavê anî me erd rast kir û şil kir gelekî ji bo êvarî cihê reqsê nebe toz. Mitribê me biha bû, biha şêx û bi îtîbar gundiyê min û hevalê min e. Belkî dengê me radyo jî bikin jê here ilm îslamê me jê re ji Swêdê. Saet dor şeş bû teqrîben. Şeşê êvarî bû dawet me pişxanî çêkir û yanî gelkî jî xweş bû. Heta bekera min za ketî ku dekinî me bekerê ji wer danîva. Heta dawet biman heta saet dor 11 12 şevê ferikîr. Belê Cemîla di daweta xwe de te xwe li kû de çêkir û daweta te li gor kêfa te û bavê Rodî te ji kû de bir? Te ji salê bir we te ji mala bavê te derxist? Çaxê ez edilandim te dî berî wêna me got me got xelatê li birim salonê bes dawetê pişî ca min dît li wadê li salonê bê çi ecêba bi serê mero tînin bê çi derman li mero dikin ca min gelkî aciz bû got yanî keçika min ez wê çaxê 18 salî bûm got yanî derman ti cayî xwe nedayî û derman yanî pê nakeve ev çi derman wet yanî tê dayî. Li malê qîzik a pêm hebû ew ji kuafêra bû ew anî cemala me û ez edilandim û ca min ser serê wê sekinî bû digot pişta stê wê divê newlo bê pişta stê divê dernexin porê hilnedin gişî daxin li binî û bilefînin û yanî ewaya ji bîra min nare yanî ca min pir yanî wek bê herîz û ser me û ser edilandina me û em çilo derkevin yanî digot ji bo kes henekî xwe bi we nekî û çaxê yanî dawet dawet gelkî bi dilê min bû xweş bû len û dawet wê çaxê giş ehl û nas bûn kê xerîb bil'adê kes mero kertê xwe dijayî nediçand ji xerîba re yanî giş ehlê. Hevalê mero bûn, nasê mero bûn. Dawet gelkî xweş bû ew bê dîlan fire kiribûn û pir xweş bû wê çaxê dîs biha şêxo lê dixist silav û rêzê me jê re û dawet yanî ma teqrîbênek bavê Rûdî got ku heta saet 12 şevê bes zêdetir ma û bîna belkî xwe ji bîr kiriye gelkî ma dawetê me li malê bûn sala tune bûn yanî pirrê pirrê wana li devê derî çêdikirin û sale kêm bûn gelkî jî kêm bûn ma heta teqrîbê saet dor di du sê heta ehlê me rot firikîn. Bavê Rodî te ji kû de bir? Te ji malê derxist û li cem sala kuafêra anî? Na ana me go me go li edlandina bûkaniyê ez ji mal bûm. Bavê Rodî wek bê seyara bûkê xemilandî bû, seyara bûkê spî bû. Anî devê derî û wek bê em ji malê birin. Bavê me tê pêşiya me ro me radikê û destê me digirê û li alîkî jî Zavetê em me derdixînin dikin serê du û çaxê mero dibin wê çaxê mero li fak li metar jî digerandin û li sûkê digerandin heta mero dibin mala tevî mala zave ev jî hebû spas. Şîrînem dil te dixwast Bejna bilên gerdengaz Şîrînem dil te dixwast Bejna bilên gerdengaz Fîstan sore fîstan sore Fîstan sore fîstan sore Belê bavê Rodî piştî me xilat xelas kir û piştî me dawet xelas kir em hatin îja em ê têkevin heyata a yewmî de. Piştî dawetê we rojê xwe çilo bi hevdûr derbas kirin te û hevjîna xwe? Bi Xwedê weke bê ez bi ji qîza pê xwe meztir im bi 12 sal e. Ew jî tefahum ne ser hicêkirinê me hevdû anî. Bes fetra xitbê de hilfa me çû ser hevdû. Yanî efkarê me ser hevdû tebiqîn û gelekî jî yanî yanî heta roja îro jî tefahum ji me çîk nebûye. Ebeden xîlaf çênebûye. Bi hevdû re bûn yanî ez wek yanî jin û mêr bûn bes yanî wek bi nerîna û ez jê meztir im û tedî ez ê mez teqrîben mal jî di bin çîka min de bû yanî ez yanî rebbil usra bûm bavê min biçikî tedî mezin bû nerehet bû yanî mal di bin çîka min de bû. Baw xwedî dikirin. Yanî ew jî bû wek erê pîrekan bû bes ew jî bi cam û xwehê mar dayîşî û bi tefahum û bê xîlaf înşallah ne gom ser radyo dibêjin em bêm ez bi kul seraha dibêjim yanî not û siya de yî heta va îro em delfên û xemstaj de ne û em hevdûr derketin sal û nîvkê em li Qamişlo man bi hevdûr sal û nîvkê û dûra em derketin derketin ji derve eqid emir em ji derve şixulîn heft sala me qedand û heta nava wek bê zarokê me ji çêbûn bi xwedê xîlaf çênebûyî heta ana yanî xîlaf çênebûyî betaten yanî xîlafatê wilo dê kwîr ebeden. Çênebûnê neqeba me di sax. Berê Cemîla me dawet xelas kir em giyaştin heyata yewmî eno çilo bûk û zave rojê xwe yê pevdûr derbas kin gelo ê we meşakilê we hebûn meşakilê we tune bûn te dît eno mesela Macid şexsê munasib ê gete wî kir û heyata xwe te dixwest eno rojê te wek ew rojê ê berî zewacê bûn yanî ê di roja xilatê de bûn hezkirin hebû mesela meşakil tune bûn. Bi Xwedê elhemdulillah yanî wek bê heta ana wek bê hezkirina me ji hevdûrê wek bê mutewasît. Li û kêfa me gelkî ji hev dûr tê. Îhtîrama di neqeba min wî de. Nû ez îhtîrama wî gelkî digirim û jî îhtîrama min digirê. Û çaxê ez hatim yanî wî ez hatim nav mala apê xwe û mala apê min bûn. Û bima ino kufletê me li malê pir bû. Kufletê wa pir bû yanî ino ez ji nav kufletkî hatim nav kufletkî. Mero nahesê ino ino mero hatî heyatik xerîb. Dîs ez wek wa bûm ino keçik bûm lawik bûm ez ji nav wa de bûm wek sibê heta êvarê nav wa de bûm. Yanî ji nav pamî ji rehma Xwedê lê bê teamula wê nabir gelkî jî qenc bû heta na ez yanî wek bê kêfa gelkî ji min hat. Rehma Xwedê lê bê û ez ez hesibandim yanî wek zarokê xwe û di çîka me di teamula me ma di malê di pir xweş bû wek an yanî rixmê mero feqîr bû jî yanî mero ew ew çîka han cem mero tune bû ino wele mero feqîr e ino çek tune em xwe kin zêr tune em xwe kin çima xanê me ne li halê me yî wilo tune bû yanî mero got xelas xelas mero jin û mêr ino heyat ev mero di nav hevdû de yî mero ne di sewirandin û mero her li halê xwe û mala mero li halê xwe û başqe bê ew ev tişt tune bû wek bê ev besata te hanê dihêlê mero. Yanî heyata mero istimrar bê û kêfa. Kêfa mero ji heyatê re bê, mero di nav hevdû de bê. Belê Cemîla tefahum di bêhna we de hebû? Tefahum ne min got gelekî tefahum neqeba me de hebû. Heta ana jî elhemdulillah tefahum gelkî ji neqeba me de heye. Bavê Rodî ne ji new'eya wek bê însanê ji te re bê çi wek bê pitpitokî, wek bê dilxerab ev tişt mişt êwlo yanî li dorê tune elhemdulillah. Çi zilamê heyîn û xeyr û ser piyeka xwe. Bes yanî ev dilxerabûna zêde li cem tune û elhemdulillah yanî em bi hev dûr jîna xwe bi hev re dikin û pir xweş e yanî elhemdulillah. Belê bavê Rodî kariş mir bêje hezkirina te ji pîreka te re wek berê wek rojê ê berî dawetê yan hezkirina we hatiye weziandin bi îtîbar zarok çêdibin ehlê me re hene xwehê me re hene biranê me re hene. Xwedê her malkê xisûsiya ku heyî. Îca merov ser taban îtîbar tu muqabelê mir dikir ez ser ser xisûsiya xwe xisûsiya xwe ji ser bêjim. Elhemdulillah yanî wek min got ez rebbil bêt bûm. Em wek aîlakê bi hevdu re bûn. Pîreka min bi xwe hêmin war yanî wek got wek yekê ji malê bû. Xîlaf çênebû. Hicêkirin wek got bi ser got di wê fetra xitûbê de hicêkirin çêbû. Em ser wê hicêkirinê man. Û em tefiqî bûn û em zaroka gelekî yanî bi zarokê me çênebin. Me du zarok du zarokê me hene Xwedê wa wek got bihêle. Em ser heta zaroka jî mutefeq bûn. Û la zal yanî hicêkirin çilo yî hicêkirina di xitûbê de kî bêje bê wela hicêkirina di xitûbê de û a ana wek hevdû yî ne wek hevdû yî. Ne ji ne ji ber ku kêm dibe na dergîsa xwe mirov kengî mirov her wê bibîne. Tu roja wê nebînî wer jî wek mirov tişkî xwe winda kirî wextê mirov dergîsî be. Bes îcar ê min li wê çaxê ji min jê re digot wextê em dergîsî min digot bina ana em cem hevdû em bi hesreta hevdû hevdû bibînin. Bes sibe em bigihin hevdû ev tiştê hanê ew çik nema yanî dimîne. Şiro nema dimîne ne ku mirov nema hej hevdû dike bi îtîbar mirov her roj cem hev e ne ku hejê kirin kêm be. Bes tecrîbak em dûrî hevdû neketine em wextê mirov dûrî hevdû bikeve sê roja xuya dike û mirov bil fi'l hîna hejê kirin mewcûd e. Mesela 10-12 roja mesela çûm Kurdistanê ez vegeriyam wek îxtîbar kir ji hejêkirina xwe re me got bi Xwedê hîna hejêkirin ew hejêkirinê. Bes wextê mirov di malê de bi min cara mirov bi wek ey malê yanî yanî danûstandina malê tebîî ye. Yanî carna wek med û cezer carna mirov bevdû azim carna mirov çîk dibe welek la yetecawez hudûd el edeb. Înşallah yanî Got gom ji te gom min xîlaf min kêm gom zêde nego. Belê ca Rodî li gor bavê Rodî dibêje bê em hezkirina min hîna li ciyê xwe ye lê çi hezkirina a berî dawetê û a piştî dawetê ne wek hevdû netîca me re li cem hevdû dimîne bes hezkirina di xitbê de netîca me re dûrî hevdû ye hezkirina me re bêtir e lê ê te diraya te de tu dibînî û tu ji Ebû Rodî hez dike Ebû Rodî ji te hez dike. Ne ana ez çiqa ji te re bêjim yanî wek bê ez çiqa ji te re bê ino ez hicê dikimê ewaya di taq gul û hij me dikê. Yanî gi hij min dikê. Ez û gelkî yanî bi hev re bi vê niqteyê gelkî muttefiq in û em hij hevdû dikin. Yanî no hijêkirina min jê re ez ez naxwazim yanî no wîna tenê li malê bêlim ti carî. Yanî ev 22 salê me çêbûye. Ez hîna şevkî li mala bavê xwe dej dev dej şeva gi we'dê me ro dirê zên mala bavê xwe dew ji wê şevê ber heta ana yanî ez şev li der ti carî ez ranezam û ne li derkê ino ez ser tirsim. Ez bê xwedê neke mesela ana ez mal derkevim ka min ê bê wê çi bê bê ka min ê bê wê tenê jiyana xwe çilo derbas kê ez dilê min û gelkî bi ser vey. Yanî ê te tu dibîne û tu bêtir jê hez dike. Wilo îca xuyayî va ez bêtir jê hez dikim. Ji ber zilma torîn ha hozê ku veherim Cigîr sitar digerim ha hozê ku veherim Kim nakim nestirim ha hozê ku veherim Tev gozengilê şerim ha hozê ku veherim. Hespe derveyze benim ha hoze kuveherim Zinu beldim vicdinim ha hoze kuveherim Tefa hevare benim ha hoze kuveherim Ez ekip ha hoze kuveherim. Belê bavê Rodî piştî dawetê dawet xelas dibe mere tê dikeve warekî dide û bûk û zave tiştek pêşiyan namêne pê fikirin lê hûn wê heyata wan e û zarok in. Êwe hûn tefiqîn hûn zaroka bînin ya hûn zaroka biecilînin û we çend zarok anîn? Her kes weke bi dedî heyata xwe ji jêr plankê datîne. Xwedê hîn xort bûm min digot em yanî du zarok. Yanî em min hîna ji berî bû ez caro dî nas bikim. Min got kî bî yanî şirîka heyata min. Ez dixwazim du zarok bin ne zêdetir. Her du keçik bin, her du lawik bin, yek wilo bi yek wilo bi. Yanî qerara min hasil bû ji vê narê. Neqeba mûnefsa min hîna spor bû. Min digot di do û hew. Keçik bin lawik bin ez bi dua qane im. Piştî ez û caro dî me got em gihan hevdu. Wê wê jî yanî bi min re yanî qane bû û elhemdulillah na di lawikê me hene. Her du lawik in. Yanî em ser vêna xîlaf çênebû ebeden yanî ca min gelekî gazin dikirin digot zarok tu dî ê ca min ne hen ne hebin ê ca me ê ca wê jî belkî ev qas hebin bêtir. Bes me got çima nû me ew da qane kirin û bine li heyata bavê min û bavê xwe bine bine bê ev qas zarok yanî kula mero yek bê mero kula xwe dike 10 12 du kulê mero bin çêdir gok 10 kulê kulê mero bin yanî zikê mero ser zarokê mero veyî dilê mero ser wa veyî weko bê kul û xemê mero bêhtir dibin gava ku zarok pir bin. Û em ser vê natefiqîn û Xwedê me nefizand yanî ana gelek hevalê min ji got gotin sana ê me ez dihesim in û hevalê min giş hesidin me in û welat du zarok in û ev zerfê hanê jiyana hatî ji xwe xelk gelekî bes tişkî xweş ez xwan tişkî vî bir ji bo vî bernamejî bêjim ji we re in wextê miro bera yek wextê bizewicê ca xwe û bavê xwe nabêje û xuhê xwe ji war kar bike bê hesab ne wala sibe ez ji xwe bikim ji xwe zarokê xwe re yanî em ev tecrîbe ez tê derbas bûm. Xwedê mal min giş xwedî kir û pîreka min li cem me heta na weko bê ev ev sê çar salê me belkî li halê xwe mane du salê min sê sal em li halê xwe mane me ew xwedî dikirin bê hesab û Xwedê Teala yanî da min ji gişa jî bêtir rizqê min Xwedê da min yanî ji ber xwe bê ji min şixulê min meşiya Xwedê Teala şixulê min meşand bes yek bê wela ez ê ji ca xwe û xwehê xwe wana ez ê ji bişuxilim ez ê pera bidim jina xwe nedim ca xwe û xwehê xwe wana ez ê weko bê ji xwe tenê re bixebitim. Xwedê wî nawefeqîne. Ez vî tiştî ji çi yekê ku gê weko di emrê me de wextê ku em zewicîn, bira ca xwe û xwehê xwe wana tişkî ser we heciz neke û wê Xwedê wî biwefeqîne wê bigê meqseda xwe. Belê carodî di destpêk we qerand hûn zaroka bînin, we dixwest hûn zaroka biecilin ya hûn zaroka bînin û navê zarokê te çi ne? Destpêka êna yanî tecîl ev tune bûn wek bê heta Xwedê Teala bê wek bê Xwedê wek Xwedê qenc wek bê elhemdulillah ez zarokê me di donê ê mezin rodî ê dixandî. Elhemdulillah û şikir yanî wek êm kêfa min zaroka dihat yanî kê ez zaroka bînim kêfa min gelkî ji war dihatin zarok çiqas bin ez dizan bes yanî kêfa min gelkî zaroka dihatin û heta ana zarokê mezin bûn jî zarokê cîrana hekî ê birên bin hekî ê hewlo tên cem ez hiş wa dikim yanî zor wa dirim têm kêfa min gelkî ji war tê ez naxwazim. Çawa ez ê te ji bîr bikim Ey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zihar û dîn kirim Derdê te da ser vî kulî Çawa ez ê te ji bîr bikim Ey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zihar û dîn kirim Derdê te da ser vê kulî. Belê guhdarê me bi vî awayî em giyaştin dawiya xeleka xweş bernameya bîranîna Gustîlê ta xelekek dê bimînin di xêr û xweşiyê. Nakim ji bîr sebra dila Çavê direş kanya kila Sing mishefa şêx û mela Ez berdikim bîr û pelî Nakim ji bîr sebra dila.